Belê li herêmê mewsîma çinînê jî dest pê kiriye ce, kemon û genim jî êdî têne çinîn û di vê çarçoveyê de êdî li Erîşayê jî bajarê Erîşayê jî deraseyan xwe berdaya nava genimên bêjî û dest bi çinîna wê kiriye. Hinek cotkar bi berhemê ku derdikevin kêfxweş in, hinek jî dibêjin hesabê sûkê û yê malê li hev nekiriye. Li aliyeke din jî daxwaza dayîna di zûtirîn demê de xwediyê derasan dibêjin divê mazot ji bo wan were dayîn. Nûçeganê me Mihemed Badirî û her wiha hevalê me yê qemerevan Ebod El Rawî li Erîşayê têkildarî çinîna mewsîma genim jî radigihînin. Ev çend roj in cotkarên herêmê dest bi çinîna zeviyên xwe yên cih kirine. Îro jî cotkarên bajarê Erîşa dest bi çinîna zeviyên xwe yên genim ên bejî kirine. Cotkarê bi navê Ehmed Selman ku îsal bi qasî 400 donim genim ê bejî çandiye. Selman dibêje, Îsal diyar e ku hesabê sûk û malê li hev nake. Heta vê gavê li cem min donim ji pazdan heta 30 kîlo qut kiriye û ev jî ji min re pir xisar e. Mûsima me ya îsal pir lawaz e. Pereyên xwediyê deresê dernaxe. Sê dolar ji dereseyê re ye û dolar û nîvek jî ji ajotina erd re ye. Ji bîr neke. Xwediyê ku me erd jê kirê kiriye 25% jê re ye. Ha ev mûsima me ye. Li kêleka wan jî îsal gilî û gazinên xwedayên derrasan li herêmê heye. Hesan Gitêt yek ji xwedanê derrasan e. Ew dibêje, Heta niha min yek lîtir mazot negirtiye. Mehruqat ma fî ebeden. Ji bo me mazot bi temamî nîne. Heta ku hebe jî di bin pênc hezaran re nayê dîtin. Derase rojane du bermîlan xerc dike. Yanê bi qasî du milyonan mazotê dikirim. Wê çi bike û neke? Desteya Çandinî û Avdaniyê heta niha buhaya kerîna genim ji cotkaran diyar nekiriye. Li gorî Desteya Çandinî û Avdaniyê, îsal wê deriyê 30 navendên wergirtina genim ji cotkaran li ser asta Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bêne vekirin. Ji xwe tê zanîn ku Rêveberiya Xweser par kîloya genim bi 43 sentan ji cotkaran kerîbû. Ev jî li cem cotkaran cihê kêfxweşiyê bû.